Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja, bira û xwehên bi rûmet, em di bernameke nû de dîsa li pêşberî we ne, dersa me di eqîdê de ye. Di eqîdê de jî em mijara li ser esmaê Xwedayê Husna, em li ser wê disekinin, em wê ji hev re dibêjin. Ji esmaê Xwedayê Husna em me çend heb gotibûn berê, em vêga jî hatine ser em ê ismê Celîl ji hev re bêjin. Navekî Xweda Celle Celaluhu Celîl e. Celîl ew ê ku di temamê sîfetê xwe de mukemmel e. Yanî di sîfetê Xweda de, sîfetê sîfetê mexlûqa de qusûr hene. Mesela yê ku ilmî wî hebe, ilmî wî hindik e, pir e felan e, tê de kêmasî û zêdayî heye. Di wekî dî de jî însan di dîtina xwe de, di bihîstina xwe de, di her sîfetê xwe de kêm û zêdayiyê wan hene. Ema ê Rebbê kaînatê di temamê sîfetê xwe de mukemmel e. Tê de kêmayî tune ye. Di yanî di zîrva kemaliyetê de ye, zîrva mukemmeltiyê de ye. Mana celîl ew e. Mana ku di temamê sîfetê xwe de mukemmel e û di her sîfetî de ew mexlûqa li hev nayêne qiyaskirin. Navekî Xweda jî Celle Celaluhu Kerîm e. Kerîm ew ê ku umîda xwe bi Xwedê ve girê de, Xwedê Teala wî poşman nake. Yanî Xweda gelekî comerd e. Xwediyê keremê ye, xwediyê comerdiyê, xwediyê dainê ye. Ê ku xwe lê bigire, ê ku xwe bavêje mala wî, Bi tabîra kurmancî filan kes xwe avêtiye mala filan kes. Wexta em jî tevî wexta em dibê em xwe bavêne mala Xwedê ne ku illa em hene camiyê. Yanî em li mala xwe jî em karin xwe bavêjine Xwedê. Wî şeklê hanê ê ku xwe bavêje Xwedê, ê ku umîda xwe bi Xwedê ve girêde, ê ku hêviya ji Xwedê Teala bike Celle Celaluhu, Xwedê Teala wî poşman nake. Navekî Xwedê jî Hemîd e. Hemîd ew ê ku hemdê wî tê kirin. Hemîd ew ê ku hemdê wî tê tê kirinê. Tey yanî însan gelek nimetê Xwedê Teala li ser însana hene. Îdî ferq di naqaba şukr û hemd de ev e. Ê şukrê di muqabilê nimetekî de ye. Yanî Xwedê Teala te dî kurekî de meriv, meriv dibê ya Rebî şukur ji te re. Ya Xwedê Teala nimetekî li meriv dike, malekî dide meriv ya werhasilî yanî danê Xwedê zehf in. Di muqabilê wê de gava meriv ewk bike navê wê şukr e. Ema ê hemdê yanî her zeman tê kirinê. Yanî illa ne lazim e di muqabilê nimetekî de be. Te dî şukr jî her zeman tê kinê çunku daîmî nimetê Xwedê li ser meriv hene. Her nefesekî meriv nimeteke Xwedê ye. Meriv her meriv nikare yanî bi heqê şukrê Xwedê şukrê Xwedê bike. Meriv nikare bi heqê hemd hemdê Xwedê Teala bike. Ya ji îmkana însan der e. Lewra hema her nefeseke însan nimeteke Xwedê ye li ser însan. Ji bo wê nakê Yanî ê ku şukr meriv nimeta tîne ber çavê xwe û meriv mesela hemdê Xwedê Teala dike. Ê ê hemd jî meriv yanî yanî meriv di muqabilê nimeta de jî kare bike, bê wê jî meriv dikare bike. Her an qet nimeta neyne ber çavê xwe jî meriv dikare yanî hemdê Xwedê Teala bike. Hemd mana pesindayîn e. Yanî meriv pesnê Xwedê de, Rebbê min wiha kerîm e, comerd e, Rebbê min wiha ye, werhasî nimetê Xwedê meriv ser xwe dijbêre filan. Ev vana me pesn dahin, bi kurmancî dibêjin, bi erebî dibê hemd. Vî şeklê hanêkê hemîd e. Yanî meriv yanî meriv ne nankor be. Yanî evqa nimetê Rebbê me ser me hene û em Rebbê xwe ji bîr bikin û em rabin hemdê wî nekin û em îtaeta wî nekin, di riya wî de nemeşin nankorî ye. Yanî te dî Xwedê Teala Celle Celaluhu gelek nimeta pirê ewka bi wasita esbaba dide meriv. Yanî hinek te dî nimetê Xwedê bê esbab jî hene hema wisa bi ewkî Xwedê Teala dide meriv meriv ferq dike ku sebeb jê re tune ne. Ama gelek nimetê Rebbê me jî hene ekserê wan bi wasita esbaba ye. Îdî însanên nefehm bin, însanê ku Xwedê nas nakin, şukrê esbaba dikin. Şukrê Rebbê kaînatê nakin, şukrê esbaba dikin. Ama însanê mu'min ku îmana wan kamil e û Rebbê xwe nas dikin, zanin kî esbab ti tesîr ke wa tune ye. Tenê esbab perde ne, di nav destê Xwedê de, li pêşiya destê Xwedê perde ne ji bo îmtîhanê ye. Çunku her ni'metekî wexta bê esbab were belkî tedî ne yanî îmtîhan namîne. Meriv zane ku yanî Xwedê Teala dide meriv. Îdî însanê ji bo ku îmtîhan çêbe ka însan eceba wê bi esbaba bigire, şukrê esbaba tenê bike ya wê Xwedê şukrê ya wê însan şukrê Xwedê û esbaba temamî bike. Ew ê zanibe di pişt van esbaba de destekî qudreta Xwedê heye, destekî Xwedê heye û nimeta li meriv dibarîne. Yanî eceba merivê viya ferq bike. Neke Xwedê esbab danîne, ew kê kiriye perde. Îdî însanê îmana wan zeîf be ya tune be ya felan be wana şukrê esbaba dikin. Tenê wan nimeta ji esbaba zanin Rebbê xwe ji bîr dikin. Rebî ew jî ji wan re di elêhiya wa de ye. Yanî çunku nimet Xwedê dide meriv şukrê Xwedê neke yê esbaba bike Xwedê ji meriv qebûl nake. Meriv îmtîhanê jî winda dike. Îdî ema wexta ku meriv şukrê Xwedê Teala bike zanibe di pişt wan perda esbaba de Xweda Celle Celaluhu destê qudreta Xwedê heye û wan nimeta li meriv dike meriv ne şukrê Xwedê Teala bike. Tebî şukrê esbaba jî meriv dikare bike. Yanî men lem yeşkurî mesela men lem yeşkurî nase lem yeşkurî la kesê şukrê însana neke ê Xwedê jî nake. Yanî ew destê esbaba jî meriv kare şukrê wî jî bike. Lê belê meriv zanibe kî destê heqîqî xwediyê wa a nimeta ku li meriv kiriye Rebbê kaînatê ye, Rebbê merivê ku em xuliqandine. Yek ji navekî Xwedê Teala Celle Celaluhu Muhsî ye. Yanî ew ê ku zahirê esbaba û batinê esbaba teva zane. Yanî tu dî vêga em zahirê hev dibînin. Vêga em însan dervê tiştê li ber çavê me ye em zahir mesele wê tenê dibînin. Tiştê pişt dîwar de çi heye em nabînin. Pişt perdê çi heye em nabînin. Ema ê Rebbê kaînatê ne wisa ye. Hem zahirê eşyaa dibîne. Tiştê li ber çava xuya ye û hem batinê wan dibîne, pişt perdê jî dibîne. Di batinê bin erdê de be, di binê behra de be, di kudê de be tiştekî ku ji Xwedê bê veşartin tune ye. Her tişt jê ve eyan e, zahir û batin tev jê ve eyan e. Bi wî şeklê hanêkê Muhsî jî navekî Xwedê Teala Muhsî ye. Muhsî bi vê mana hanê ye. Tebî evana tev jî ev esmayê Xwedê Teala me berê jî got ji me re ji alîkî ve Mizgînî ne, ji alîkî ve jî ji me re tehdîd in. Ji aliyê mizgînî ne, wexta em îtaeta Xwedê bikin, yanî em di kûdê de bin şukrekî Xwedê, îbadetekî Xwedê em bikin, ni'metekî em yanî îtaetkî ji Xwedê Teala re bikin, Rebbê me me dibîne, me bê mukafat nahêle. Ya di binê di en ciyê tarî de, di binê hepsa de, di zîndana de, di wekî dî de, di kûdirê de be, wexta meriv li Xwedê bike gazî, Xwedê halê meriv dibîne, meriv di çi halî de ye, xebera wî jê heye, kare di hawara meriv de were. Û tebî zahirê halê meriv jî dibîne. Vî şeklê hanê tebî mizgînî ye, ema bi şeklekî jî meriv gunih û bêemriya wî jî di kû de bike, ew jî jê ve eyan e. Tebî ew jî ji me re tehdîd e, neûzûbîllah Xwedê me li ser guneha bûyî halê guneha de yanî bibîne hew tedî xezeba Xwedê Teala celb kir û bi ser me de hat yanî ew jî felaketeke mezin e yanî kes xwe li ber xezeba Xwedê Teala nagire. Navekî Rebbê me Mubdî e. Mubdî yanî destpêkirina her tiştî bi wî ye. Yanî ne ku hinek berê tişkî dikin ew jî teqlîda wan dike. Yanî newlo ye. Yanî Xwedê Teala çi anîbe îcadê her tişt evê îro tiştê li mewcûdê bin destpêkirin ji wî ye. Ew dest pê dike, ew çê dike, ew tîne mesele meydanê. Vî şeklê hanêkê ye. Ne ku berê hineka kiriye jê re mîsalek örnekek ew kirine. Waya xwe te bi şeklekî dî na yan ew dest pê dike. Navekî Xwedê jî Muîd e. Muîd e ew ê ku tişta piştî Xwedê dibe fena ê kare îade bike. Yanî mesela îro însan dimirin. Ey Xwedê Teala însanekî dixuliqîne. Ew navê Mubdî di wir de tebî zuhûr dike. Mesela ema piştî Xwedê Teala wî dimirîne kare carekê dî wî îade bike. Wî dîsa bîne heyatê. Yanî kî di qiyametê de wê Xwedê Teala Celle Celaluhu temamê însanê ku mirine wê teva dîsa îade bike wa bîne heyatê û bi wî şeklî wê hesab ji wa pirse felan. Yanî her tiştê ku diçe fenaê Xwedê wê dibe fenaê, ew Rebbê kaînatê kare careke dî îade bike. Xwedê Teala muî muîd e, tiştekî piştî xuliqand û bire fenaê kare careke dî wek şeklê ewil Weke ewil çawa xuliqandî Xwedê Teala dîsa kare bi wî şeklî îade bike, heta jê diha xweştir jî îade bike. Navekî Rebbê me jî Muhyî ye. Muhyî û Mumît her du bi hev re têne gotin. Muhyî û Mumît yanî ê ku tişta sax dike û dimirîne. Yanî saxkirin û mirinandina tişta bi destê Xweda ye Celle Celaluhu. Kî dibe bira be, gava heywan dibe, însan dibe, dar dibin, kevir yanî çi dibin, tiştê zî ruh ê xwe yî reh bin, tev Xwedê Teala heyat reh dide wan û wexta Xwedê bixwaze jî wî rihî ji wan distîne wan dimirîne. Tebî ev jî yanî ha keza ev mesela navê Muhyî Mumît jî yanî ji me re ew kin. Ji me re tedî ji terefkî ve mizgîn ji terefkî mesela ew kin. Wexta ku mesela yanî Rebbê me kare mesela ewlada bide me ya nexweşekî me were halê mirinê jî Xwedê dara kare wî ew bike we ya xwe te mirin Xwedê Teala wê careke dî me sax bike. Yanî hasilê ev tev bi destê wî ne. Ji xeyrî Xwedê kes nikare însan bimirîne. Însan bi serê yanî kes nikare însan bimirîne, kes nikare însan sax ke sax ke jî. Yanî yek mir temamê doktorê dinyayê lê bicivin nikan sax kin. Ancak Xwedê Teala dikare sax ke. Mesele yekî mesele heta Xwedê ecelê wî neyne û Xwedê Teala teqdîr neke nam namire. Serê çiya wî bi wî bavêjin, wî bêxine binê behra. Wî çijekî çijê bikin Xwedê Teala esbabekî tîne wicûdê bi wasîta wî esbabî Xwedê Teala wî însanî xelas dike. Gelek jê ji teyara ketine û xelas bûne. Gelek jê serê çiya wiha keza. Yanî ev tişt destê Xwedê de ye. Navkî Xwedê Heyy û Qeyûm e. Tebî ev Heyy û Qeyûm yanî ew ê ku xwedî heyat e. Yanî Rebbê me xweyî heyat e. Haşa Rebbê me nemiriye. Rebbê me xweyî heyat e. Yanî heyata wî heye, sax e. Haşa nemiriye. Û temamê tedbîra kaînatê, mana Qeyûm jî ev e, tedbîra kaînatê destê wî de ye. Kaînat bi wî li piya ye. Bi wî hebî hebûna xwe didomîne. Yanî eger Xwedê Teala destê xwe ji kaînatê bikişîne yek saniyeke tenê kaînat li piya namîne. Yek kaînat mesela yanî li piya namîne. Weke çawa tu mesela robotekî ya xwe bajarekî ku lambayê wê hebin û tu rabî fîşê, fîşê elektrîkê, fîşê ceryanê bikişînî, Çawa bi carkî ditefe, wexta Xwedê Teala Celle Celaluhu destê yardima xwe, îana xwe ji kaînatê bikişîne, kaînat yek saniyekî li piya namîne, xera dibe. Însan dibe, heywan tev bimirin wê tev wê xera bin. Yanî ev kaînat daîmî di bin nezareta Xwedê de ye û di bin alîkariya Xweda de ye. Her tiştê xwe bi Xweda didomînin û bi vî şeklê ha. Navekî Rebbê me jî El-Wacid, Wacid e. Yanî mana Wacid çi ye? Yanî ew ê ku çi bixwaze kare peyde ke. Yanî tiştekî ku bixwaze bîne wicûdê kes nikare yanî jê jê tê. Bixwaze şîfayê bide yekî jê tê, bixwaze wî bimirîne jê tê. Yanî her tiştê ku Xwedê bixwaze kare peyde ke û îhtiyaciya wî jî bi kesî tune ye û her tişt jî di bin îlmî wî de ye. Yanî wî şeklê hanêkê wexta yanî Xwedê Teala çi bixwaze bi destê wî ve tê û jê tê û dikare bike Tiştekî ku yanî li ber Xwedê bimîne asê ya haşa qudret û quweta Xwedê pê nekeve nikaribe wî wî zam ke. Mesela yekî bir ji ber Xwedê bireve. Xwedê kengî bixwaze kare wî bi dest dixe. Daîm di bin nezaret û di bin qudreta Xwedê Teala de ye, di bin destê Xwedê Teala de ye. Yanî kes nikare ji ber Xwedê bireve. Wiha yanî Xwedê ilim bixwaze bide yekî bi destî ve tê kare bidiyê. Xwedê Teala çi bide kî, çi çawa bike ew bi destî ve tê. Navekî Rebbê me jî Macid e. Macid yanî evê me yanî mana mecîd. Mecîd evê ku yanî xwediyê şerefeke ku jê re hed û hîsab tine ye. Yanî temamê enwaê şerefê ê Xwedê Teala ye Celle Celaluhu. Navekî Rebbê me jî Wahid û Ehed e. Wahid û Ehed mana wê nake evê ku di uluhiyetê de yek e yanî ji wî pê ve îlah tine ne û ji wî pê ve Reb jî tine ne. Yanî Reb mana ê ku kaînat û alem û tişt tîne wicûdê û xwediyê wan e, malikê wan e, xwediyê wan e, Îdî xwediyê kaînatê ew e, ê xaliqê kaînatê ew e. Ji xeyrî Xwedê çi heye ewî ew xuliqandine. Û mana mesele yanî uluhiyet jî bi mana îlah, mana mebûd e. Ê ku jê re bi heqî tê îbadetkirin ji Xwedê pê ve tine ye. Îbadet her ji Xwedê re ye. Yanî îtaeta ser cîhetê tazîm. Yanî meriv mesele Xweda mezin bibîne û jê re îtaetê bike. Yanî ne ku tewafiq bike. Mesele însanek heye ji bo nexweş nekeve mesele haşeyê huzûrê îçkiyê naxwe mesele. Xwe ji Iraqê dûr dike ji bo nexweş nekeve. Ê tebî ew nabe yanî îtaet ji Xwedê re. Çunku mêrik ji bo siheta xwe dike. Ema wexta ji bo ku emrê Xwedê ye û re Xwedê Rebbê kaînatê ye û Xwedê em xuliqandine û heram kiriye û ji bo wê yekê ku wexta ku yanî îçkiyê nevexwe neûzûbillah a ew ya ew ya tê gotin îbadetê Xwedê Teala. Îdî wahid û ehed mana ev e di uluhiyetê de yanî ser cîhetê heq bi heqî tenê îbadet aîdê Xwedê ye, kes di uluhiyetê de şirîkê wî tine ne. Yanî kesî ku jê re şirîkê wî bin û divê ji wan re jî were îbadetkirin û îtaetkirin tine ye. Û Reb jî kaînat xwediyê kaînatê, Rebbê kaînatê, xaliqê wê jî ew e. Samed navkî Xweda Samed e. Samed jî ew ê ku her tişt muhtacê wî ye. Yanî ji xeyrî Rebbê kaînatê çi di wicûdê de heye tev muhtacê Xwedê ne. Ama Xweda ne muhtacê kesî ye. Mana Samed ew e. Her tişt muhtacê wî ye û ne muhtacê kesî ye. Kî çi jê re lazim be kare ji Xwedê bixwaze. A, Xwedê jî gotiye bixwazin, fed'ûnî estecib lekum. Çunku li balê heye. E, û ew ne muhtacê kesî ye. Yanî yê ku îbadetê wî dikin, tu tişkî li mezinatiya wî, li ezameta wî, li qudreta wî, li zengîniya wî, li ewka wî tişkî lê zêde nakin, li quwet û qudreta wî tişkî lê zêde nakin. E, navekî Rebbê me jî Qadir û Muqtedir e. Qadir û Muqtedir ewê xwediyê qudreta tam e. Yanî xwediyê qudreteke mukemmel e. Kêmasî di qudreta wî de. Ti vêga ê me te dî kêmasî di qudretê em tiştin hene em karin bikin. Tebî ew jî em dîsa bi alîkariya Xwedê Xwedê Teala dikin. Lê belê ew karîbûna me jî Xwedê Teala cuz'î daye me. Cuz'î em karin tişta bikin. Hinek kare 10 kîlowa rake, hinek karin 100 kîloyî rakin, hinek karin daha zêdetir, hinek mesele tiştin bi destê wan ve tên bi destê êdî ve nayên. Hinek tişt ji destê me ve tên, hinek bi destê me ve nayên. Yanî qudreta me, karîbûna me yanî cuz'î ye. Ema ê Xwedê Teala Celle Celaluhu di nîhayeta qudretê de ye. Qudretek di ser a wî re tinê di zîrva quwetê de ye. Navekî Xwedê jî muqeddem, muqeddim û muexer. Yanî el-muqeddim û el-muexir û muqeddim û muexir yuqeddimu ma yeşa. Tiştê Xwedê bixwaze, yanî Rebbê kaînatê tiştê ku bixwaze kare bide pêş. Yanî kî di çi de li pêş be Xwedê wî daye pêş. Ne ku yanî bi hinek tiştê tirkê bi Xwedê Teala wî daye pêş. Û Xwedê Teala çi bide paş jî kare bide paş. Ê ku tişta dida paş ê ku dide pêş ew e. Mesele ê ku vêga mesele bavê me berî me xuliqandî yanî mesele xuliq xuliqî Xwedê Teala xuliqandina bavê me daye pêşî. Mesela a me piştre Xwedê em kirine kurê wî bi wî bavî. Xwedê bixwasta karî karîbû me me bide me bikira kurê bavekî dî jî weya xwe te jî bavê me bikira kurê me karîbû me bide pêş wî bide paş yanî ev bi destî wî ye. Wara wesair yanî tiştê pêş ê ku li pêşin Xwedê wan dide pêş ê ku li paşin Xwedê Teala wan dide paş. Me navkî Xweda ewil û axir e. Yanî ewil û axir, yanî ew ewil mana yanî berî ku tiştek hê tune bû Xweda hebû. Xweda ewilê her tiştî ye. Yanî pêşiya her tiştî ye. Yanî tişt berê berî ku tiştek hebe Xwedê hebû. Û Xwedê Teala paşiya her tiştî jî heye. Yanî piştî alem Xwedê tevê alemê be fenayê ew ê hebe. Yanî paşiya her tiştî û pêşiya her tiştî, ewilê her tiştî, axirê her tiştî Rebbê kaînatê ye. Ê navekî Xweda cî Celle Celaluhu Zahir e. Zahir yanî ew ê ku yanî bi elametê xwe, bi delîlê xwe, bi mexlûqê xwe ji her kesî ve xuya ye. Yanî vêga em wexta li vê alemê binêrin ne delîlekî bi hezara bi trîlyona delîl li ser ku Rebbekî me yî Rebbekî vê alemê heye. Her kes li ber çava ye. Çunku em zanin fi'lek bê fail tune. Ê wexta fi'lek heye em zanin kî fail kî wê heye. Ê ew fail jî em zanin ne em in, ê dê me Xwedê ye Celle Celaluhu. Ê mesele yanî ev tiştê di vê kaînatê de teserufata ku dibe û xulqandina kaînatê û her tişt ev tev delîlê ku Rebbekî vê kaînatê heye. Xuya ye li ber çava ye, aşîkar e. Ew batin e jî, navkî Xwedê jî batin e. Yanî kesek heqîqeta zatê Xwedê tişkî çawa ye kes nizane. Ev ya veşariye, ji pêxembera re jî veşariye û ji mexlûqa re jî, ji her yanî ji insana re jî wekî dî re jî yanî ji temamîle heqîqeta zatê Xwedê ji Xwedê pê ve kes nizane heqîqeta zatê wî çi ye. Yanî bi es bi sîfetê xwe, bi esmaê xwe, bi nîmetê xwe, bi mexlûqê xwe Xwedê zahir e, li ber çavê her kesî ye, her kes dibîne ku vaye Rebbekî wî heye. Ema batin e jî heqîqeta zatê wî kes nizane. Yanî ev jî ji her kesî ve veşariye. Melek jî nizanin, pêxember jî nizanin heqîqeta zatê Xwedê Teala çi ye. Ê ku pê Xweda li axiretê em ê Xwedê Teala bibîn bi izna Xwedê, ê yanî ê wî dibînin jî heqîqeta zatê wî fehm fehm nakin çawa ye. Yanî wî şeklê ha. Tabî vî şeklî ev dersa me jî her halde dawiya xwe dît. Xwedê Teala selametiyê bide me. Zemanê me nema. Bizna Xwedê hê navê Xwedê Teala navê Rebbê me hê didomin. Em ê înşallah vanê mayî jî em ê ji hevdû re bêjin di bernameke nû de. Xwedê Teala selametiyê bide we. Xwedê Teala we muhafeze bike. Wesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.